یک جا مجاره هری گرمه لترکیه مجاره هل بشارتنانه اپسیون و دستحالات لهمبری هفدو راوستاینه بانکشین هل بشارتنه دست بکنه خباتین هل بشارتنان دست بکنه اپسیون جدنگدران را دبیشه و جاره دنگی بدرمه بزان بن لدهاتی داوی ترکیه جوارا بکن به هشتا سر دنیای دستحالات جی دبیشه او راست ناکن آخفتنین وان نراستن تنه جبویه که نبگنه دستحالات دنگی بدرمه اف ترکیه های و جبوه باشتر بکن خوشتر بکن خوشیت دا درست بکن درباره وی مشاره و دچارده گلانی دا چر رو بدته من میوانه که برای صدات یورتاش جگیر سروک ناوندا و کلین جواکیا دیجله دیتامه کج دیاربکر باکور کردستان گلمه برای صدات ایوار باش تو خیراتی شبو کردستان 24 دچارده گلانی دا و چر رو بدتن هر وقت خود مینه اوانها لترکیه یان گورانکاری تی پیش بینی کرن Var baş, spas. Yani tiştek okuyad ke ve ev destelatları buguhere. Yani destelatları Erdoğan ku 21 salın serkare. Gelekvari de brasti tengasiyen zahten gelek mezin u astengiye gelek mezin به عالی لسرگل چکریه عالی آبوری عالی سیاسی عالی جواکی و خسر جید مثلا کردی ده پر زختت مزن چکریه جبر به که جی اتفاقی کو به مخالفت ره و اتفاقی کو کرداجی دنابینا خدا کم زده چکریه ولی خویای کو دستلاتاری گر تشتکی آوانتد و نابرده چینه به ve buguhere. Başa. Kurt ve dışarıda Golan'e da bikarbin hezekanu dürüz biken le Türkiye Bakuriye Kurdistan'ı yani şu şber ve ki ko her yekaş ser parti ki parva buya ne karitin hezekanu le Türkiye ve Bakuriye Kurdistan'ı dürüz biken. براستی پر هزک خورد یا جدا در نکرده هولی یعنی ولی خویای کو اتفاقا کو ده پارتیا چپا کسک چیبیه اتفاقا ویدلک خوشیش شوه جبو پشتگریه Kılıçdaroğlu rasta be jî ilan kiriye û li gorî wî jî dixebite ji ber wê yekê jî deng li ortêne vê davê yanî mîna ku we di seriye nûçeyan de behs kir dora çel û pêncî de muhalefet û desthilatdarî diguhere ji ber wê yekê jî Kurd bi giranî dengê xwe bidin kîja aliyê ev kes bebe sero komar. İroji zedetir le Kılıçdaroğlu xwedîte dervekedin. Kılıçdaroğlu ve bikar be ve ev karakter bibe ku pirsa Kurd çareser bike mafin Kurdan dabîn bike yani kim Kurdî eger bibêjim Kılıçdaroğlu baweriya wî ji pirsa Kurd heye yan ne? Tiştek ku xuya dike Kılıçdaroğlu jî pir zêde tiştên cuda nabêje ji ittifaka û hevpariya millî û cumhurê ji ber wê yekê jî mirov nikane rasta rast bibêje lê tiştê ku heyî ji alî warê demokrasiyê de hukukê de azadiyê de aboriyê de û diva warana da soz de ku ve hin asanî rihetî û gavên mezin bêne avêtin diwan şertana da pirsgirêka Kurd dibe di parlamentoyê da meclîsê de were nîqaşkirin û bête çareserkirin sozek pir giştî daye lê em dîsa jî di navîna xwe de aliyan çi qise kiriye peymana we çi ye em ya îro bi zelalî nizanin bi rastî dikarim bêjim ku heye ku jî îro baştir be lê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd
برنامه وکری ایران کری تونلی کواتا کرد یان بجن هدفه لسر چه اساسک لسر چه بنمایک داخواش دنگداری کرد کریه دنگی بدن کمال کلجدار اوغلو دمکه دا که برنامه که کنکریتی نبه جبو چاره سرکنا پرسا کرد دانبی کنا مافی کرد لترکیه الباکوری کردستانه Yani birasti ev çend salê dawîn de gelek serî de kesên ku hatibûn bijatin parlamenter, endamên meclîsê şaredar, endamên meclîsa şaredariyê, endamên partiyê bi hezara bi dehezara hatin girtin, hatin mahkum kirin, hatin sirgûn kirin ji ber wê yekê jî zextek pir mezin li ser siyasetvanên Kurd li ser gelê Kurd heye. Yani derya her tiştî tê xwestin ku ji vê sîstemê xira bikin ku biguherin ku ew zexta ji ser siyasetmedaran, ji ser gelê Kurd, ji ser kesên ku nerînê xwe, fikrê xwe dibêjin ji ber vê yekê ceza dibînin, lêpirsîn dibînin ben dixwazin biyasist bikin bi rastî. Yani li vira rasta rast ji bo çareserkirinê bernameya qebûlkirin û li gorê diya gav avêtinê zêdetir yani hinek rihetî, hinek sibikayî, hinek têxwestin. Baş e berez Sadat, Kurd gelek ca li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê gileyan diketin dibêje desalat pirsa Kurd çareser nake yan mafên Kurdan nadetin. Ev ne sûçê Kurdan e? Sûçê Kurdan nabînî di demekê de helbijartin li pêşa Kurdan e her Kurdek bi awazekî beşdarî helbijartinan diketin. Yekdengiya Kurda, nebûna tifaka Kurdan li Bakurê Kurdistanê wiha nekiriye ku hiç lanekî siyasî nekarîtin pirsa Kurd çareser bike? Maftarî bi rastî jî Kurd di navîna xwe de yekdengiyek, yekaniyek ava nekirine. Gelek partî hene, gelek alî hene û gelek nerînên siyasî hene. Di navîna vana da carna tifaq jî çêdibe, nêzîkayî çêdibe, hinek em bêjin di xala da hevpeymanî jî çêdibe û ev jî tê îlan kirin ku divê demê de jî qasî hetekî berê ev hat îlan kirin gelek partî û gelek sazî tê de cî girtin lê dîsa jî îro mirov dikare bêje ku Kurd ji bo çareseriyê yekdengiyê Kurd îfade amade nekirine lê ji xwe hedefe jî îro em bêjin partiya çep û kesk jî ji ber vê yekê çareseriya pirsgirêka Tirkiyeyê girtiye berxwe. Yani bi demokrasiya Tirkiye re dixwaze pirsgirêka Kurd hinekî sivik bike û belkî hinek hala da jî çareseriyê riyayî veke. Lê em baş dizanîn ku ev jî nêhêsan e ji ber çi nêhêsan e sed salek û parlamento ji xwe hebû. Yani vegerîna parlamentoyê ji serokkomariyê ev jî çareseriyê rasta rast nayîne û divê tifaqê de jî partiyek mîna İYİ Partî û serokên mîna Meral Akşener hene ku ew jî ji MHP hevkarê Erdogan zêde mevcudatire. Ji ber vê yekê jî bi rastî jî mesele kûr e dûr e lê Kurd mecbûrin ku hinek gavên baştir bavêjin ku ji bo karibin siberojê hîn pirsgirêk bi giranî lê ser gelê Kurd. Di çardeh gulanê de li gorî axaftinê te kewate guherîn li Tirkiyeyê dirûst dibin derbarê pirsa Kurd. Yani hêvî dikin ku ev zextê ku ev 10 salên dawîn de pir zêde bûnin ew kêm dibe û pirsgirêk karibe di meclîsê de were nîqaşkirin
uluvere jibo çareseriye hebbitin çedin. Hezi eve u letişte ku var rasta rast yani takkaz hatı ve tespit kırın berme kesi tüneye rastı. Zor başa beres Sadat Yortaş cegire serokê navenda Vekolînên Civakiya Dîcle Dîtamê ji Diyarbekirê li gel me wî gelekî spas.